شیرین شکر درێژی li sazê guh dihêrim li gewheran dinêrim nikarim ez veşêrim şêrîn şeker dirêjî zirave şox û şeng e delale pir çeleng e bi awiran pileng e şêrîn şeker dirêjî gulçîçeka evînê kenşeker û şêrînê daxwaz ew e ji jînê şêrîn şeker dirêjî min dî ji wê de hatî wek rojên û hilatî lêvşekirê nebatî şêrîn şeker dirêjî çavên di reş tekil da ebrû bijor vehil da min kul nema di dil da şêrîn şeker dirêjî carek ku hate ba min nazik destê xwe da min hingivîne geha min şêrîn şeker dirêjî destê xwe danî ser mil bilbil gehaye sorgul êdî nema di dil kul şêrîn şeker dirêjî